Belê temaşevanên birêz li ser civînên Astana ku du rojan berdewam kir, her wiha li ser daxuyaniya hevbeş ya ku ji aliyê her sê welatên gerentor Tirkiye, Rûsya û Îran hatin hate belavkirin. Vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê gotûbêj dikim. Niha bi awayekî rasterast Doktor tevlî me dibe. Doktor hevdema te baş be. Di gera hevdehan de jimareyek mijar derbarî Sûriyê hatin gotûbêjkirin. Tu çawa ev mijarên ku di vê gera nû de hatin gotûbêjkirin yan jî bi hûrgulî li ser rawestiyan tu çawa dixwînî, tu çawa şirove dikî kerem bike. Dem baş were û ji temaşevanê temaşevanê Ser çawa. Avayî bi rastî heta giş dizanin yanî heta na tiştekî balkêş wilo anê tune ye. Lê wek tê xwanêkirin gera hevda bêtirî gog wek hat naskirin vê li ser sekê li ser xala girtiya û ê nexwanê bêtir wext li ser yanî xwar ew jî bêtirî wina dan xwanêkirin ku Ez melefehanê divabû yanî cihê xwe bibînim di danûstandinê Ana de û ev ev melefehanê çareser bibe. Lê bêguman yanî Rûs û dewletê garantor dibêjin ême vêna hol didin ku ev melef bi rastî çareser bibe û Tê bibe lê mixabin nîzam heta niha hinekî yanî wek dibêje xwe jê direve xwe nade ber. Berî ku nîzam dibêje me li cem me girtiyê siyasî li ba me tune ye. Lê bêtirî wext ya wext a ku xwe xwest xwar û li ser sekinîn bêtirî wê di vê melefê de bûn bi rastî û hinin gavin yanî wek dibêje işaretên hatin Dan ji dewletê garantor ev ev melef bi rastî cihê xwe bibîne û wek dibêje ev Yani li gor li gor axaftina te yani tiştekî nû di di gera hevdehan de tune bû wek ku gerên berê bûn. Wekin gerê berê ne. Te behsa hinekî bêtir Belê kerem. Dibêje bêtir ciddiyeta xwe bidin xwanekirin wek ku kar dike wek bê Cewla lijna destûrî wek karekî jêr tê kirin. Me de hinek pratîkê dixwazin çêkin herin gera hefta lijna destûrî. Yanî hinekî kar ji wêr tê kirin. Bêtirî wêna di wî warî de hinek rehetiyê dixin. Ji ber vê jî hinek rehetî di danûstandinê sîtane. Baş e Doktor bi rastî dengê te bi zelalî nagihê me lê te behsa Rûsya kir rola Rûsya bi taybetî di gerên Estana de. Dixwazim bizanibim yanî ji bilî Rûsya Tirkiye û Îran jî hene her sê welatên gerentor in em bêjin serpiriştiya van civînan dikin. 17 ger bi dawî bûn hatin lidarxistin bê ku bi tu derencaman derkevin bi tenê ger tên lidarxistin. Lê em bêjin ti çareyekê ji krîza Sûriyê re nabîne. Gelo ev her sê welatên gerentor bi cidî li ser rewşa Sûriyê radiwestin ji bo dîtina çareseriyek siyasî da ku ev krîz bi dawî were? Yan bi tenê derbaskirina wextê ye? Di nerîna min de hûn jî zanin Derbaskirina wextê û hûn zanin ku esîtana li dar yanî wek dibê çêbû ji bonekê li hemberî ew dibêjin naye yanî ji bo bes tenê alîkar bi bi Cinêvir ji bo danûstendinê di navbêna rejîmê û muarad wek opozisyonê de lê hûn giş dizanin çêbû ji bo ku karibe wek dibêje rola yanî hinekî yanî wek dibêje dûr xîne yan hinekî dirêj bike wextê bixwe a ku dan û sendinê ku Cinêvê dibûn yan bibe bedîl ji di dan û sendinê Cinêvê re. Lê bêguman evaya tev dihat li wek dibê li cî bû û hat qebûlkirin ji bo ku karibin wek dibêje bêtir bêtir yanî wek dibêje wextê bixwe pirsgirêka Sûrî û bimîne di wî warê wek ku hûn em giş dizanin. Ev gera hevdayê tiştek nehatiye xwanê kirin û ekîd wê yanî di li gor vê gera hevda de dan xwanê kirin ku wê gera du wê re jî hebe di şeş mehê ewil di sala gobê li pêş me berî yanî di her şeş mehê ewil de yanî em karin bêjin meha çarayê pêncayê wek hat xwanê kirin ku wê gereke din jî hebe wekî yanî wê berdewam bin di vî warî de heta niha tiştekî wilo Pirsyar tu dibêje tu dibêje gera hîjdehan jî hat destnîşankirin di nîvê sala nû de 2022 de wê gera hîjdehan dest pê bike. Heta kengî wê ev ger berdewam bin? Hûn em giş nin ku ev Ev qonaxek em tê din jî tiştekî wilo xwanê tune ye ku ev pirsgirêka Sûrî di demekî nêzîk de yan di gera hejda de yan em ê bêjin di gera hefta de a Lijna Destûrî de yan em ê bêjin a nihayê ku li pêş li pêş me Cinêv gog bê ez nabînim ku tiştekî wilo nêzîk wê pirsgirêka Sûrî çareser bibe lê wek ku tê xwanêkirin û tê ajotin tê yanî mirov bişopîne ev tiştê ku dibe di van deh salê derbas bûye û bi taybet ev ev qonaxek emana tê de wek ku tê xwanêkirin dixwazin ku bimîne di vê di vê vê rewşa xwe wek ana tê di Sûrî dibînin bê parastin ev desthilatdarê sê desthilatdar îro li di Sûrî de ne ku wê bi wî şeklê xwe wekû anha kêm zêde ku berdewam be em zûlo dibînim wê hîn yanî wê dibêjin wê ev bê parastin vê qona divê qonaxa nêzîk de heta ku bi rastî hûn yanî ku Rûs û Amerîkî nikên tefahumekê ji bo pirsgirêka Sûrî ez nabînim wê çareserkirina pirsgirêka Sûrî wê yanî bi ser kev yan wê bêtir bê dîtin nêzîk. û em giş zanin ku Amerîkî ne hezir bûn di dîtana de yek xwanê ku tê xwanê kirin yanî wê ne wilqasî yanî ne ne tê ku dikaribin pirsgirêka Sûrî Bê Amerîkî hûn em giş dizanin ku wê nebe. Û dîtina çareseriyek siyasî ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê di destê Amerîka û Rûsya bi tenê de ye. Doktor pirsiyarek heye, te behsa karê Komîteya Destûra Sûriyê jî kir lê Cinêfê em bêjin gerên komîteyê tên lidarxistin Li li Estana jî li li Nûrisultan li paytexta Kazaxistanê gerên Estana birêve diçin 17 ger bi dawî bûn. Bi nerîna te Estana yan Cinêv yani em bêjin ev gerên ku li Cinêv yan li ê li Estana birêve diçin hatin lidarxistin bêhtir rola wê di dîtina çareseriya krîza Sûriyê de heye. Bêguman çareserî yan Estana. Na bêguman kirina pirsgirêka Sûriyê wê li di wê Cinêvê be wê ne li derek din be. Yani wê di di girêdayî bi bi Cinêvê re bi dan komîta danûstendinê re bi bi a destûrî de bêguman yanî pirsgirêka Sûrî wê tenê li Cinêvê çareser bibe wê ne li derek din be. Ez nabî ku Esîtana wek ku hat xwanêkirin wek ku bêtirî cara jî gotin Esîtana tenê çêbû ji bo ku alîkar bi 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 Cinêvê re alîkariya çareserkirina pirsgirêka Sûrî bikin li Cinêvê. Em giş zanin ku Esîtana çêbû bi bi rengekî nav sê dewletê garantîyor de Hepsî jî wek dibêjin dest di hundirê melefa Sûrî destê wan melefa Sûrî de ye. Yani bêguman em wextê ku gam tên li ser vêna bisekinin çare pirsgirêka Sûrî car dixwazim dubare bikim ne hebûna Amerîkî yanî ne hezirbûna Amerîkî di sîta di van gerê dawî de tê xwanikirin ku ne ew yanî Em zanin ku bê Amerîkî tu çareserî jê neyê dîtin ji pirsgirêka Sûrî bi tevayî re. Belê zor spas ji bo. Bi rastî gavên ana yanî ê û bêtirî wê jî hatin şirovekirin ji bo gera destûrî a ku gav. Hemberî gavê yan gav bi gavê. Bi rastî ev ya tev di hundirê esîtana de baş li ser sekinîn û baş şîrove bû. Lê tê wek tê xwanêkirin a herî sereke tê de a ku bêtirî hat xwanêkirin no alîkariya kesayetî derbas be yanî wek tê xwanêkirin ji vê esîtana ji vê gerê de. No mimkin e dirêj bikin tevî şeş mehê dina alîkariya gogderbasî ji bo ya kesayetî a gogderbasî dûrî dibe. Berê tevî Rûsya digotin divê di riya fermî re be hat tevî qebûlkirin berê ino fermî û sînorî wek goktê xwanekirin wê carek din şeş mehê din dirêj bike û veya gavek hêja yê ji bona kê bê miletê me yê Sûrî. Belê, zor spas, zor spas ji bo Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê. Ti mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.